Xwîna leheng lehên medeyê Destên wan ketin kelepçeyan merêwandan zindana bajêr Zarokên û gundan bê bavê starî Konê ber çemê li cihê ku bavê rûdinişt û cendirme dora Konê digerin nakim gazindan ji girtina mêrxasan rojin li çiyayan li pê şopa wan digerin dibêjin ew bûye kaçax li ber fermana